نونەرê Rûsyê herdem di netewaniya girtî de dibêje piştî bidawîbûna krîza Sûriyê ew hêzên biyaniyên ku li Sûriyê ne wê hemû werin derxistin. Vasîlê Nebînziya nûnerê Rûsyê herdem di netewaniya girtî de di hevdîtinekê de li gela rojnameya El Şerq el Ewsat re ragihand ku hebûna hêzên Rûsî li Sûriye rewayî ye ji ber ku li ser daxwaza rejîma Esed derbasî xaka Sûriye bûye. Te kes kir ku pêwîst e piştî dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriye re û vegera ewlehî û aramiyê li tevaya Sûriye pêwîst e hemû hêzên leşkeriyên ku di Sûriyê de ne û destwerdan kirine mîna hêzên Îranî û Tirkî û Amerîkî û hin hêzên din ji Sûriyê derkevin. Bi taybetî hêzên Amerîkî û Frensî ji ber ku hebûna wan li Sûriyê ji destpêkê de nerewayî ye. Nûnerê herdem yê Rûsî amaje kir ku di dema guncaw de ango piştî bidawî hatina krîza Sûriyê welatê wî bi hemahengî li gel rejîma Esed wê xwe ji Sûriyê vekişîne. Derbarê hebûna Tirkiye di Sûriyê de Nebînziya got ku li cem Tirkiye hin metirsiyên taybet derbarî ewlehiya wê heye û Tirkiye hevparekî giring û serekeye di danûsandinên astana derbarî krîza Sûriyê. Lê tevî vê yekê divê welatê Tirkiye piştî çareserkirina krîza Sûriyê bi temamî xweşxaka Sûriyê vekişîne. Nûnerê Rûsyê herdem di netewaniya girtî de ji heman rojnameyê re got tenê bi riya danûsandinên astana krîza Sûriyê çareser dibe ya ku bi biryara ewlehiya navdewletî 2254 dest pê kiriye. Her duê hevdîtina xwe de berpirsê Rûsî da zanîn ku girbîdirsan nişandeyê navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê biryare di geranû de ya astana bejdar bibe ya ku biryare di her du rojên 25 û 26 vê mehê de were encam dan ji ber ku bidirsan giringîdar e ji mijarên ku werin gengeşekirin duê geranû de bi taybetî dosyeya girtiyan. Di dawî de berpirsê Rûsî pêşbîniya ragihandina avakirina Komîteya Distûra Sûriyê ji aliyê Bidirsan di zûtirîn dem dekir bê ku dema eşkerekirina wê komîteyê dest nîşan bike.